Peyme şık jî bi taybetê barê dikişîne ser qirêjî, gendelî û rüşveta ku di nav sîstema AKP'de pêşketiye. Di hemû dinyayê de rayedarên dewletan ji ber krîza aboriyê faiz bilind dikin. Lê li Tirkiye Erdogan faizê dadixe. Ev yek jî wekî ferzekî dînî nîşan dide. Belê dîn qezanca pere ji pere ango faizê helal nake. Lê dîn qezanca neheq jî heram dike. Diyar e derdê Erdogan ne helal û heram e. Ango ew ne ji bo dîn û îmanê tenê ji bo berjewendiya xwe û derdora xwe dixebite. Sermayedarên mezin ên Tirkiye jî ji vê yekê îstîfade dikin. Çendê hanê qezanca hin şirketên mezin yên Tirkiye hatin ragihandin. Bi taybet şirketên ku li borsayê ne qezanca xwe herî kêm 2 qat û nîv zêde kirine. Qezanca hin şirketan sedî 1500 zêde bûye. Polîtîkaya daxistina faîzan a Erdogan û zêdebûna qezancên şirketên mezin gelek bi hev re eleqedarin. Erdogan bi siyaseta xwe ya aborî maldaran maldar dike û her wiha para xwe jî ji wan maldaran digire. Tê gotin ku ew ê nêzî hilbijartinê hinek ji van pereyan ku ji maldaran girtiye li derdora xwe belav bike. Ev belavkirin ew ê çi qas kerî wî were nayê zanîn. Lê tê zanîn ku bi vê polîtîkayê bi milyaran dolar û euro jî ji Tirkiye derdikevin. Ev pereyên ku tê revandin gelek ji wan jî ya sermayeya bi Erdogan ve girêdayî ye. Bi gotineke din di sîstema takekesî ya Erdogan de sermayedar qezanca xwe bi awayekî nedîtî zêde dikin. Hinek ji vê qezancê ji bo berjewendiyên xwe radestî desthilatdariyê dikin. Ango bertîra desthilatdariyê ji qezanca xwe ya neheq didin. Yê mayî jî direvînin derveyî welêt û bi vî awayî paşeroja xwe digirin garantiyê. Rêvebirên vê sîstemê jî sermayedar û maldar jî û yên ku xwe bi desthilatdariyê ve girêdane jî ji halê xwe razî ne. Evên razî jî di nava tevahiya gel de nêzî sedî 6 û 7 yên mayî ango sedî 93 jî her diçe jar û perîşan dibin. Feqîriyê rê nade ku debara xwe bikin krîza aboriyê ya sîstemê ev e. Li ser lîstikên zêdekirina sermayeyê ya şirketên li borsayê ne Sedat Peker mînakek balkêjda. Ali Fuat Taşkesen berya darbeya pazlê tîrmeyê çend salan berpirsyariya bankaya cemaata gulen kiriye. Piştî darbeyê ew kesên ku 1 lîra razandine vê bankaya hatin darizandin û gelek ji wan ceza girtin. Lê Taşkesen dev ji darizandin û cezakirinê berdin hate xelatkirin. Erdogan hemû kontrola borsayê da destê Taşkesen. Li gorî Sedat Peker niha 180 milyon dolar pereyê şexsiyê Taşkesen û di ser de jî yek ji wan otêleke pêncstêrk gelek avahiyên wî hene. Di sîstema Erdogan de hezaran mînakên bi vî rengê hene. Dizî, talan, destavêtina li ser mal û milkên hemolatiyan êdî hatine wê radeyê ku kesek van tiştana bi veşartî jî nake. Eşkere li nav çavê însanan dinêrin û her cure dizî û xerabiyê dikin. Ev siyaseta xwînavî ya desthilatdaran careke din jî bibe nîşan da ku heta mesele rasta rast neyê dîtin ango têkiliya şer û feqîriyê neyê eşkere kirin çareserî tune ye. Bu gotineke din çareseriya pirsgirêka Kurd her wiha dermanê feqîriyê ye jî.